جبر زیدبونا آلوزیا ناوبر اوکراینیا و روسیه لسر دورا دونباسی جوینا وزیرین کارین درویا ناتوی لباجار ریگای پایتخت لتونیای پیکات. د جوینی دا سکرتری گشتی ناتو یان ستولتنبرگ راگهاند کو گر روسیا لسر وی دور حولین خود زیده بکم او ایریش اوکراینیای بکم دواری آبوری و سیاسی دا بردیلین وین گران دیج بروسیه هبم. لگل وی کرایدارین ترکیه جراگهاند کو او آمدن ناوبر روسیه و اوکراینیای دا ناوبنکاری بکن دا کو ناتو گماریان سر روسیه کاریگر نکم و آلوزی لدور زیده نبن. لیبلی پسپورین کو ربشی دی شوپینن دبیجن به دو سدمان ناوبنکاری ترکیه سرکفتی نبن و دی آلوزی بلا ببن هرمیم. Türkiye'nin Ukrayna ile olan ilişkileri ki geçen sene 36 milyar Demokrambere xadedin tekiliyen Türkiye Ukrayna'ya sala bori Türkiye bqasê 36 milyon dolar alîkariyên leşkerî bo Ukrayna'ya ragahandı bu. Niha ji Türkiye firokeyên bê firokevan difroşe Ukrayna'yê ku Rusya ji vê yekê gelek aciz e. Li gel vê yekê Türkiye yek ji endamê serekeyê NATO'ya ye. Ji ber van sedeman Rusya navbênkariya Tirkiye zêde herênî nabîne. Ji loma jî arîşeya li vê derê dê bidome û eger heye belav bibe tevahiya herêmê. General Xananişin Kürşat Atalganjî ku 10 salan di nava NATOyê da berpirsê Tirkiye bû, dibêje bi egera gemarû an ji müdaxaleyeke NATOyê bo ser Rûsyayê li qadên cudayên weke Sûriye, Libya û Deryaya Reş, Rusya jî dêpêşiya Tirkiye bigire. Dolayısıyla NATO bir savunma ve güvenlik işbirliği anlaşması. NATO rêxistineke navdewletî ya parastinê ye û ev bi salan e dixwaze Ukrayna jî beşdarî vê rêxistinê bibe. Lêbelê Rusya vê yekê weke dorpêçkirina xwe dibîne ji ber vê çendê jî dê leşkerên xwe wê deverê her zêde bike. Helbet NATO jî dê bersiva vê yekê bide û Rusya dê zêdetir Tirkiye sûcdar bike. Ji ber ku Tirkiye alîkariya Ukraynayê dike û endamekî bihêziyê NATOyê ye. Ji ber müdaxaleya NATOyê Rusya jî dê gelek deveran pêşiya Tirkiye bigire taybetî li Sûriyeyê. Herviha ji bo ku arîşeya navbera Rusya û Ukraynayê dem ku ev 7 sal zêdetir e di doma beriyên diyalog û dîplomasiyê bê çareserkirin û li ser daxwaza navbenkariya Tirkiye destiyê berfanbarê roja înê Serokkomarê Tirkiye Erdogan dê bi Serokdewletê Rûsyayê Putin re beriya telefonê hewdîtinekê pêk bînin. Vural erişmiş.